Amêdî di navbera duh û îro ya PKK'ê de. Pkk ji Amedê ber bi Amêdiyê ve. Amêdî bajarekî kevnar û dîrokî ye Başûrê Kurdistanê ye. Bi paytexta Mîrgeha Behdînan tê naskirin. Ew mîrgeha ku li dema xwe xwedî hêz û desthilatekî pir mezin bû. Ew bajêr li serê çiyayekî ku wekî kelhekî xwezayî xweya dike, hatiye avakirin. Serdema dirustbûna Amêdiyê vedigere bo 3000 salan pêş zayînê. Her yek ji wan navçeyên Şeladizê, Kanîmasî, Bamernê, Çemankê û Sersingê û Dêrelokê bi xwe ve digire. Amêdî wargehê eşîrên resen ên Kurdistanê wekî eşîra Nêrweyî, Rêkanî, Doskî, Berwarî, Nihêlî, Bergarey û Mişera Sipneya Behdînan e. Pir şaristaniyetên hukm li Amêdiyê kirine, wekî Aşûrî, Sasanî û Eşkanî û çendîn şaristaniyetên din. Hatina PKK'ê bo sînorê Amêdiyê vedigere ji bo salên heştiyan ji çaxa raborî. Li vê demê partiyên Kurdistanî ku li pêşiya wan li wê derê bûn wekî PDK'ê alîkarî jê re dikir. Lê belê li serhildana sala 1991 an û dema pêşmerge mijûlî rizgarkirina Başûrê Kurdistanê dibûn, pkk di vê valahiyê de ji bo xwe firsat dibîne ji ber ku li vê serdemê pêşmerge ketibûn navbendên bajaran û cepheyên pêş. Paş serhildanê û dema ku hikûmet û parlamentoya Kurdistanê hatine avakirin, hikûmetê li gor îmkanên li wê demê di dest wa de xizmetguzariya wekî av, elektrîk, dibistan û rê ji bo gundan pêşkêşî wan navçeyan dikir. Hikûmeta Başûr dixwest ew şêniyên li serdema rejima Sedam nedikarin li ser gundên xwe bijîn û bikarin cotyarî û xwedîkirina heywanan rabin, niha bikarin bi wan karan rabin û bi wê yekê hem debara jiyana xwe bikin hem jî ji abora Kurdistanê bi çandiniyê û ajeldariyê bihêz bikin. Lê pkk ev firset ji nav bir û her yek ji rejima Sedam bihane bi Kurdan girtin û ev navçe bi navçeyên şer yên eskerî îlan kirin. Pkk jî mîna rejima Sedam kir û ev serhildana Başûr li dijî Sedam kirî bi firset dît û hejmarek zêde ji gundê sînor yên dikevin Amêdiyê û navçeyên wê xistin jên kontrola xwe û noqte û baregehên xwe li wan gundan danîn û xwe lê bicih kirin. Dema şêniyên van gundan xwestin vegerin ser gundên xwe, pkk ji wan re digot ev niha ne gundên we ne, we ev gunde firotine û pereyê xwe we wergirtine. Pkk hema digot em nûnerên Iraqê ne û li vir û em rê nadin hûn bikevin wan gundan. Piraniya gundên ku pkk xistine jêr kontrola xwe, gundên eşîreta Nêrweyî û Rêkanî û Nihêlî û Berwarî bûn. Ji ber vê siyaseta şaş ya qirêj ya PKK, şêniyên wan gundan neçar man berê xwe bidin kampên ku dûr ji gundên wan hatibûn dirustkirin û bê ku bikarin li wan kampa karekê ji xwe re bikin. Heya niha pkk dest danaye ser 487 gundên Amêdiyê û navçeyên wê û bi tu awayî nahêle xelkê wan gundan bigirin ser gundên xwe. Pkk ew gunde wekî Cumhuriyeta Zapê û paşê weke beşek ji Herêmên Parastina Medya û Herêmên Eskerî bi nav kirine. Di vê yekê de pkk çav li rejima Sedam ya navçoyê kir. Wexta vê rejimê ev navçe wekî navçeyên cengê îlan kiribû, bi vê yekê jiyan li şêniyên vê deverê kiribû dojeh û cehenem. Li dema şerê pkk li dijî hikûmeta Başûrê Kurdistanê tu zulm û sîtemek nema ku pkk derheqê gelê Amêdiyê û navçeyên wê de nekirî. Zulm û sîtemek ewqas qirêj ku hin caran digihişte wê zulm û sîtema ku hikûmeta Iraqê li şêniyên wê navçeyê dikir. Pkk bi awayekî giştî Amêdî û navçeyên wê kiribûn navçeya cengê. Bi roj xwe di nava çiyayên Amedê ya diveşartin dirazan û bi şev jî li dijî du pêşmergeyên hejar û fermandarên wan digeriyan. Pkk tu bêrêzî û sîtemek nebabû ku di derheqê wan de encam neday. Di salên notan de bi taybetî di dema şerê pkk li dijî hikûmeta şer'î ya Kurdistanê her çend ku gelê navçeyê di hejariyê de jî dijiyan û nedikarîn bi awayekî baş debara jiyana xwe bikin, Gerîlayên pkk bi darê zorê ew nan û xwarina di destê gelê Amêdiyê û navçeyên wê de jî ji wan distand. Gel nedikarî tu tiştan di mala xwe de bihêle. Her tişt pir zehmet bû. Wan ji bilî destdanîna ser gund û rez û baxên şêniyan bac ji wan distand. Ji şivan û koçberan paz wekî bac distand. Ji gavanan çêlek distandin û ji cotkaran jî berhemên çandiniyê. Wan rehm bi tu kesê herî hejar jî nedibir û qûtê wan wekî bac û mafê partiya xwe dizanî. Li dema şerê li dijî hikûmeta şer'î ya Kurdistanê ji ber ku Amêdî navçeyekî çiyayî ye, pkk bi hêsanî dikarî pirsgirêkan ji bo gelê navçeyê dirust bike. Di dema şer de pkk rê nedida ambûlans ji bo nexweşa ji Şeladizê û Dêrelokê bibine Amêdiyê yan jî Duhokê. Wan di rê de bi saya çekê doşkan û segvanan rê di navbera Şeladizê û Dêrelokê ji bo Amêdiyê û Duhokê qut kiribûn. Ev di demekê de bû ku di dirêjahiya dîroka şerê hikûmetên Iraqê li dijî pêşmergeyên Kurdistanê di tu demekê de hikûmeta Behs karek bi vî rengî encam neda û rê li hember nexweş û pîr û kalan nedigirt. Tu. yek ji we pêşmergeyan nedikarî bi şev di malên xwe de bi aramî raze. Kes û karên pêşmergeyan jî li jêr çavdêrî û zextekê zor de bûn. Roj nebû dengê doşkeyên PKK neê û bi awayekî ku ev deng ji bo guhên gelê navçeyê bûbû dengekê aşîna. Gel nedikarî ji malên xwe derkeve. Ev hemû bê ku tu gunehekê wan hebe. Guneha wan bi tenê ew bû ku gundên wan bûbûn meydana şerekî ku tu peywendiya wan pê re nebû, şerekî ferzkirî ji pal PKK ve. Her çawa bê baskirin li kêşe û derdeseriyên ku gelê Amêdiyê û navçeyên wê bi sedema PKK tûş bûy, bi dawî nayê, pkk her tişt li Amêdiyê kir. Gund şewitandin, gel birsî hişt, bêrûmet kirin, mal û halê wan talan kirin û ew derbeder û bêcih kirin, pir kes şehîd xistin, lê niha tê û behs li parastina ciwanên vê navçeyên dike. Ew ciwanên ku hejmarekê herî zêde ji wan bi sedema pkk bê bav û dayik û mal û hal mane. Dibe heya niha pkk nezanîbe meydana xebata wê Ameda Bakurê Kurdistanê ye. Paytexta Kurdistana mezin û azadkirina wê ye ji desthilatdariya dewleta Tirkiyê. Ne ku pirsgirêkekê dirustkirin û alozkirina rewşa Amêdiya paytexta Mîrgeha Behdîna û dijatîkirina take hikûmeta Kurdî li her çar parçeyên Kurdistanê. Lê dawiyê em ji gelê Amêdî bi giştî û ciwanên wê taybetî re dibêjin, kesên ku dîrokê nexwînin wê neçar bimînin hemû dîrokê dubare tecrûbe bikin. Ji ber vê yekê em rica dikin ciwanên Amêdiyê li dîroka salên notan ji çerxê raborî bizivirin û bixwînin û bizanîbin pkk çi bi serê bav û kal û navçeya wan aniye. Da ku neçar nebin wê yekê dubare bi çavên xwe bibînin. Em ji wan ciwan re dibêjin dijminê bav û kalan nabe dostê lawan.